Digel destpêkirina bangeşeya hilbijartinên Parlemanê Kurdistanê, layenên siyasî li Duhokê dixwazin bangeşeyeke aram û saxlem birêve biçît, da ku rûyekê şaristaniyê ciwan bidete parêzgeha Duhokê û prensîpên demokrasiyê bi duristî bihêne çespandin. Di hilbijartinên borî de çendîn corên serpêçiyan hebûn ku bûbûne cihê dilgiraniya hevwelatiyan ji layekî ve û ji layekî dî jî ve hindek part û kandîdan gazinda wê çendê dikir ku fleks û posterên wan ji layê kesên neniyaz ve têne rakirin yan dirandin. Lê digel vê çendê jî wekû her car Duhok kêmtirîn aloziyan bi xwe ve dibînît. Layenên siyasî wê çendê dupat dikin ew rûyê şaristaniyê Duhok pê navdar biparêzin û rêzgirtinê li hember boçûn û rengên ciyawaz bigirin. Qebûlkirina raya cuda yek ji xesletên xelkê parêzgeha Duhokê ye û hem herdem aramî û tenahî serederî li gel hatiye kirin û hemî proseyê çûyî ji de kêmtirîn kêşe û alozî li parêzgeha Duhokê de hatine tomarkirin. Di hemî hewê di hilbijartinê çûyî de dîtina min di van hilbijartina jî de dîsan dê bangeşeka aram, tena, Serdemiyane Duhok bi xwe ve bînte ve û em bawerim jî ku hemî layenên siyasî dişên bi azadane rolê xwe û hebûna xwe û pêdagiriya xwe li ser bernameyê xwe ken nav xelkî de. Em hez dikeyn wek Yekgirtû Îslamî Kurdistan hemî partên siyasî pêgiriyê bi binemayên demokrasî û hilbijartina û heta binemayên ew rênmayên li komîsyonê derçûn bo bangeşa hilbijartinan. Ji dîmenên kirêt ku rastî dirandina poster û flîks û wêneyên berbijêr e ku ev e dîmenekî gelekî kirêt e. Dixwazîn li bajêrê Duhokê ev dîmenê henê nebîtin. Herwesa ev rîklama dijî yek du bi şêweyekî gelekî selbî ku bigihîte wê radeyê Şîraza civakî bihête têkdan eve jî ji dîmenên dikirêtin. Dixwazîn di van bangeşa de bi ciwantirîn dîmen, bi ciwantirîn bangeşe layenên siyasî bangeşa xwe hilbijartinan bikin. Komala Îslamî jî pê baş e partên siyasî parekê zû li bangeşeya hilbijartinan nemezixin û girîngî bi dezgehên mîdya û sosyal mîdya bidin bo bangeşeya xwe. Her wisa dixwazî dam û dezgehên hikûmî bo bangeşeya partên desthilatdar nehêne bikarînan, belku hemî part rêzê li yasayê bigirin û pêgîrî rênmayên komîsyona hilbijartinan bin û hevrikiyeka şaristanî hebî da ku hevwelatiyên metmayê bangeşê de bêzar nebin û bi heza xwe kandîdên xwe bi hilbijêrin, ji ber ku xelkê Kurdistanê geştiye astekê hizrî û rewşenbîriyê pêşkeftî. Eger te bivêt kandîdê te yê serkeftî bît, yê pêşkeftî bît û dengekî baş bînît, tu berî her tiştekî tu îz'aca xelkê nakey, bi fleksê twî û bi taswîrê twî û bi wênê twî el ba taybet ew cihêt meselen yasaya rê nedabîte. Tu ev rûkel î'lama kandîdê xwe ba li Facebookê bike, li business karta çêke, proşerî çêke. Şerî te elem Ez bêjim kafî ye bo her layenekî, bo her hizbekî. Eva dî hemî ser hesaba vî xelkî ye, hemî ser hesaba qotê vî xelkî ye. Bo maweyê 17 rojan dê bangeşa hilbijartinên Parlemanê Kurdistanê bi rê ve çin. Li Duhokê partên siyasî geştine wê bariyê ku ew dê pitir şêndengdera bo layê xwe ve rakêşin. Eger nebine serêj bo hevwelatiyan û barê derûniyê wan berçav werbigirin û plan û programên xwe bi ciwanî bo xelkî diyar kin. Amed Birîfkanî. Kenalê Asmanî yê Peya, Duhok.